پرسکریکên aborî û îktisadê mezin dibe û didome. Tirs û endîşeya maîşeta xelkê mezin dibe. Ji ber vê yekê partiyên muhalefetê her tim polîtîkayên îktidar û hikûmetê rexne dike. Ji terev navenda giştiya Hudaparê ve derheqê aborî û îktisadê de jî beyanek hat weşandin. Di beyanê de hat îfade kirin. Di vê heyama şeva koronayê xelk ketiyê gelek zehmetiyan. Alîkariyên ku tê kirin jî qîm nakin. Di merhaleya şeva koronayê de faaliyetên aborî û îktisadê sekinî. Ji ber vê yekê jiyana tîcaretê gelekî tesîdar bû. Gelek welatan ji bo xelkê wan ji vê rewşê wek menfî tesîdar nebin, pakêtên piştgiriyê eşkere kirin. Li gor daneyên fona pereya nav neteweyî, hinek welatan ji qezenca xwe ya neteweyî ji sedî 20 alîkarî dayê xelkê xwe. Lê ev rewş li Tirkiyeyê ji sedî 1 bênok nehe. Yani Tirkiye di merhaleya herî binî de cî digire. Di beyanê de hat îfade kirin. Sektora rastîn bi deynan mücadeleyê didin ku li ser piya bisekine. Ji ber vê yekê dibe hikûmet xelkê xwe mahkumê banqeya neke. Ji ber ku riyên qirêdiyan vekirî tê hinştin, digel sektorên rastîn di nav malan de jî deyndariyek ciddî pêk tê. Ji ber vê yekê rêjeya faîzê zêde dibe û wê di pêşeroj de merhale bêxetimandin. Di beyanê de hat bi bîrxistin rêxistina pêşketin û hevkariya ekonomî û îktisadê xelkê deyndar nake. Düşûna vê yekê de dibe destekên dewletê bêdayîn. Di beyanê de her wa hat gotin. Alîkariyên ku tên kirin kêm û qîm nakin. Hikûmetê divê merhaleya şewbê û qirîzê de alîkarî kêm kiriye û divê muheqeq ev alîkarî bê zêde kirin. Di beyanê de her wa li ser parvekirina qezencê jî hat sekinandin. Hat îfade kirin bi qezencek bê heqre bêedaletiya parvekirinê pêk tê. Ev jî dibe sedema feqîrtî û nerehetiyê. Ev pirsgirêkên rewşa aborî û îktisadê ji bo pêşerojê dibe sedema kêmhêviyê. Ji bo parvekirina qezencek bêedalet dibe serrastkirinek ciddî bêkirin. Dibe bac û vergên an hatên tetbîq kirin, ji nû ve bê nirxandin. Ji bo parvekirinek adîl dibe serrastkirinê nû bên çêkirin.